Dema we xweş be bênerên ezîz û delal. Îro em bi we re ne bi xelekeke nû bi bernameya me serpêhatiya malekê. Bername me îro jî li kampa berxwedanê ye. Di nav gelê berxwedêr de gelê Efrînî yê ku jiyana xwe di nav kampan de didomîne. Em ê îro bi hevdu re derbasî malekê Efrînî bin ku çawa jiyan dikin, ku ji ku derê ne û ji kîja gundî ne. Ê merheba ji we re mîro bîne mêvanê malê we. Ehla û sehlen ser çavê min. Rêka hûn pê de hatine ez bi qurbanî we bim. Sax be anê Xwedê bi te re be. Anê em te nas bikin nivî te bi xêr. Navê min Mewlîde ye. Ser serî min. Anê bi xwe tu ji kîja gundî ye? Ez ji Bilbilê me. Ehla û sehlen. Anê tu li gund rûniştiye lê na? Wela li gund rûniştime erê. Tu li gund rûniştiye? Rûniştim bes berî giya li Şamê rûniştibî. Ha tu li Şamê bî. Anê zarokê te hene? Zarokê min dewê ekin. Dewê ekin Xwedê ji te re. Xwedê wa bêlê wan jî bêlê. Sax be. Anê bi xwe çend sal in tu li Şamê bî? Wela si salî ya li Şamê bî. Yên tu li gund ku kur neniştiye? Ez doxî zeytûna têm gund. Solê zeytûna. Anê te li gund çi kar dikir esnê meselen tu ji Şamê dihatê gund? Wela ya bintiya em ji Şamê dihatin gund me mûnê xwe çêdikir. Wekî penêr me çêdikir, mastî kemandî me çêdikir, me mekdûsê xwe çêdikir, me qirme çêdikirin. Yanî zivistanê yanî ber sobê em rûnin ji xwe re pê tesele bin. Me mûjê xwe çêdikirin, me gwîzê xwe ew diçinîn, me dî dinan, me kewsan diçûn dikirîn dianîn dihatin, me beref dikirin. Wekê nebîm çi qîza min îşte mûnê malê ye. Anê wextê em diçûne zeytûna wan bi tenê diçûn lê cîranê we hebûn bi hev re alî kar dibûn. Na cîranê me hebûn qurbanê. Em bi cîranê xwe re bi makîneyê cîranê xwe makîneyê me tune bî. Makîneyê cîrana em diçûn. Em diçûn zeytûnê xwe me daw dişandin bi kem bi mesqere. Kirîf digerîn ji me re didon zirnê li defê dixistin. Em ji xwe re dor çêrmî darê xwe direqisiyan bi kem bi son şûret. Û me şîva xwe, xwarinê xwe me dibir li wir çêdikir, gi sorme bona, dolme bona, gi kufte bona, şîşperek bona, me gil wir çêdikir. Me tiştê xwe li mal hazir dikir, me dibir li wir jî dikeland, diqewirand simkê. Erê wela em bi kêf bîn li welatî xwe. Li Anê te gund niha hewşê te hebî, te bi xwe tu zîraet dişand, mesela tiştî hişînê, bextenîz be, reşo dibe. Teb'an lê bextenîz me diçand, me xasê xwe diçandin, me sîr pîbazê xwe diçandin, yanê doxîzê ew ê tu zanê yanê me tirpê xwe diçandin, weke ew gotî doxê poyîzê me diçûn benedûrê xwe diçandin, me kûsê xwe diçandin, me simkê kundirî mês diçandin, em me bomî diçandin, me lûbî diçandin. Yanê me mûne destî xwe diçand. Kim destî xwe me bi kêfî xwe diçand, bi kêfî xwe jî jê dikir dixwar. Anê te heyetî gund de eciband, xweş bî. Gund xweş bî. Erê wela çend sal a li yanê li Şamê rûniştim. 25 sal a li Şamê rûniştim. Yanê ne wekî salekî ew werim li gund rûnim. Doxê min dihatin zeytûnê xwe daw dişandin, memûnê xwe çêdikir, der çêdikir. Yanê ew xweş bî. Manakî xwe xweş hebî. Manakî xwe xweş hebî. Yanê te bi lezetekî dixwar. Yanê nizam hînga em ji gund derketinê me ti lezet nedîye. Yanê ew gund xêr e. Tu zanê gi tişt hazir heye. Te bi destê xwe dikir bi destê xwe dixwar. Rast. Tiştî destî me re ne wekî tu bikirê. Bavo em te jî nas bike me yadê nas kir. Novî te bi xêr? Novî min bi xêr Recep Horo ye. Ehla û sehlen ser serî min. Bavo tu ji kîja gundî ye? Ez nefs Nuhî Bilbilê me. Tu jî ji Bilbilê? Nuhî Bilbilê. Nuhî Bilbilê. Ehla û sehlen. Bavo anê dibê em bi hev re ji te diçû zîtîna der dikir, wênê hişînê destî xwe diçand. Te çi kar dikir li gund? Ez diçûm nav zeytûnov dihatim. Ha te jî. Te cûtî xwe dikir? Em ez em me bi xwe dikûla me bi xwe elê ser milkê me ye û îdarî me îdarî me ji bo ew ye û em li wê li wê mûsimê disekinin. Û elhemdulillah yanî me xizmetê jî dikir wela xêr e yanî em îdare dibîn. Yanî dibê qît ledmît yanî em ne bi hecetê kesî bîn. Elhemdulillah hewşê me jî heye. Hewşê me jî li gund heye û girt tiştî me heye. Yanî him li Şamê heye him li Bibrê heye. Ma Şamê hêşt çawa Efrîn we bûye. Em kolan benê em gî hatin. Heta bila wî me gîne esker bî. Wana jî hêşt û hat. Bavo heyetî Şamê xweş bû lê heyetî gund xweş bî. Heyetî gund rind e. Çûna gi te nas dikin. Tu giya nas dikî, hev te nas dikin teqdîrî însîn heye. Zanin layê filanî, law heva layê filanî ye. Zanê çûna. Yanî şeb ji hev re rind bî. Milet ji hev re rind bî. Hege te dî wextê mişkilek çê dibû dogo îd û erefat işte yanî îd tê yanî hew îda gereke çi mişkile hebin silheti tê kevê. Te hingê hew silhetî dikir? Wellahî nê yanî ge cîranê me bo digo welle monî te lê dibe here bo meselê hel ke. Yanî mesela yanî yanî mezin bo me cûçik dikir û êkê ella me hel be yanî netîceyekî hel be. Rast. Yanî em gîl gundikî rûniştine bo gundo jî hew bû wî re daneke hew wî re daneke hew mişkele çêbe hew yeko tune be gerek. Gerek e merogê wekî miletkî bê, wekî kulfetkî bê. Û li hev di kom dibûn di îdo de hûn diçûn ziyaretê hev, merid hev û li hev. Mesela ma hat îdo xwe bi te re kir ne? Tê bi min re rêk hebe heman malê cîrana. Hev cîranî me yê hev cû me re rêk hebe yanî milet kom dibî. Gî bi hev de diçûn îdê xwe bi hev re dikirin û dîsa dihatin her kes difitilî mala xwe. Yanî hezkirinê te çiqas zîraetê re hebû, te îro destî xwe diçand? Nokno yanî em gi wekî kulfetkî bîn. Erê. Yanî em bî çona gundikî din ser me ciranî xwe teme dikir hewş. Bolê xwe bi hewşê de nîşt em kê herin em ê vegerin. Yanî me giya lev di teme dikir. Qîzî gêndo wek qîzî me bî. Qîzî me wek qîzî gêndo bî. Yanî miştema yek bî. Li Şamê wana tune ye, tu nevîrê. Li Şamê çû bû? Yanî ne wekî me gundî me re ye. Cîranan û diçin cîranan dua hebûn yanî û diçin cem hev dihatin lê erê belkî ne wekî gund be bes yanî. Yanî em kuda bî çona kurmanc hev di bernadida. Dil serî hev kom dibîn. Hev diçû cem wî, hev diçû cem wî, mişkila ku heba hil dibî yanî çi ba hevda re îdare dikirin. Rast. Niha me edî zîraetê yanî mesela te diçûyê em bên cû der te kornî xwe dervayî wê dikir yanî ti sinaetna te hebûn. Sinaet yanî mesela însan me edî ino em bên cû tu derê dikir ne dîkana ku xwe vedikir mesleheta ku xwe hebû. Wela me bi xwe hela xwe dikir berber. Eywa. Korî min hebî ne tune bî berbere dikir. Ê na çav jî çi ya nikom berberê jî bikim. Çavê min çi. Da Xwedê emrekî dirêj bide. Bavê min bavê min berber bî. Kalê min berber bî. Tu zanî tune. Salê heta salê kêl genim bî. Her serîk me çê dikir. Salekê pê de kêl genim bî. Hew kêlî gênim bi dev du wereqo bî. Ê nagno Tu da tu were xwe tu konê here can dêr ber. No wela Tu kê here kaya yani bes tu kê rê xwe çêke sed bî yo 2000 yo 3000. Erê. Ê beno ma ma salike pê do ma bî gani bî hew gani ma ju metîno. Ma dikir ord, ma ji êrd dikir non, ma ji ji êrd ma dikir bulgur. Yani me her îşik dikir yani monî molê tav da tav me berê embar hebîn. Embar me ev dikir hebo ê bulgur hebo ê hevîr simît hebo yani her tiştik me gî monî xwe heta bi bi nîsko gînê heta bi nûko gînê me monî me heta sile heta salî din were bikun hîn monî me heye. Yani elhamdulillah yani. Ve Millet yani millet rû nedinişt dikir. Yani mesela parî ke ewî min hewşî min heye me lê me pîvoz diçand, me sîr diçand, me bextenî, tu bibî dêjik, tu bibî yan tu tu heta bi pûlê hişîngî ne me diçandin. Erê. Yani gi dibî. Heta çend sal te berberî dikir? Li Bilbilê. Ha, Li berberî. Bilbilê xelq bî. Li Bilbilê e xelq bî. Paşîn ke em çûn Şamê. Erê. Şamê jî Yani li we derê me berbere dikir. Xêr e yani elhamdulillah. Erê elhamdulillah. Yani elhamdulillah em ew bîn. Bavo niha li gund e hinek hebû te dî pir fiqare ne mesela milkî xwe tune der wan vê re dibûne alîkar we tu ji doy. Vallahi ne hewa musimî zeytûno ji min û te korli da. Mesela ê heyge milkê xwe tune diçû gûnliko. Ev hacetê min re diçû. Mesela Wala nî zeytûnê xwe tune ne. Ê zeytûnê te malê tune têrê malê xwe roke. Erê. Veqetîne. Etûn dîsa wana va etûnê no. Heta bi etûnê no digot em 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 yani etûnê xwe dîsa dibirin. Yani cem me bexale tune bî. Erê baxalet. Ge hejîr bo, ge tire bo, yanî î yekî ti neyse diçî sepetik xwe dibir, îbarê dibî, diçî sepetê xwe tîno tîno nav xweçka xwe wî jî dixwir me jî dixwir. Yanî mesela no. Yanî ca me ew tune bî. We dimsî henara ya dimsî te dî tire çê dikir? Gitiş, gitiş, gitiş. Milet gitiş çê dikir. Dimsî henara gînê, dimsî tire gînê. Yanî gi çê dikirin milet. Dimsî bene dûro, dimsî îsoto. Gi destî xwe çê dikirin. Erê. Çi gerekê malê gi çê dikirin. Anê di gundî we de bilbilê de zoret, şikeft hene? Erê, şikeft hene ne bes zêret hene. Çend zoret in? Çor zêret di gundî me de hene. Yanî ez zanim her zoretek çîrokeke wan heye. Erê. Tu çîrokê wan zanî? Wala çîrok navê genca ez nizanim. Bes ê ca me yanê vir dibin Dewrîş Qasim. Î em darin ber Dewrîş Qasim e. Î teknê. Î teknê ez cara neçîme ber ez darim yanê berî ew e. Ê ca me yanê em şêxê ne. Em darin berî şêxê xwe. Me yê mirîşkê xwe bibirono, me yê xwarinê xwe bibiro, me yê li wi derê ser zêreta bi şîv kiro, heval cîranê bi me re biçono, me yê şîva xwe bikiro, bi hevdu re bixwarono, bi kem, bi mesxere û em ê lê xistano botano malê xwe. Yanê pir xweş bî. Anê we eydit xwe naka meselen wek cîran ya merid hev û li hevdu kom dibûn? Erê. Çimkî sibê em keyan ser tirbane, sibê eynê. Em ke en ser tibra bes jîvarî de me hesabê xwe kiriye, me xwarinê xwe çêkiriye, me derê xwe çêkiriye. Nîvanê me em çûn ser tirba, ge qîzê me bono, loyê me bono, batano ca me, em ê sibê biçûno ser tirba, î piskowî dibirin, î simkê kekê îdê çêdikirin dibirin, î heye wê bi zilmekit zêtê nonî tenikî çêdikirin dibirin, nonî rûn dibirin. Li we derê heval cîrano balo dikir. Bi kan mesqere em diçûn ser tirbê xwe jî. Saa em diqeherîn jî. Bes hona meriv cum'e terê çîşkê dilî me re xweş bî. Em ê biftiriyana bîrin hevalin û cîranin û mişrînken ca me xwarinê bixwin. Me yê şîvê xwe hazir kiriye. Em ê bihatana me yê îdê xwe bikira bi hevdu re û me yê sifra xwe dîna bi hevdu re. Ge goşt e, ge simkê burgur e, ge çi ye me yê sarme, dolme ne, kufte ne, şorbî şişperek e me yê kirine. Em ê sifra xwe dînin û rêz kin û heval cîrane em ê bên bîron werin bixwin. Di pê re me yê fewakê xwe dîno. Di pê re me yê tiştê xwe û îdê gi şakir e, gi piskowît e, gi çîs e me yê dîno me yê bûte heval cîranin û bixwin bi kem bi mesxere û em ê bi hevdu re derketin û biçûne malê cîrana. Me yê li wir jî îdê xwe bikiro û em ê bi hevdu re yonê cim'e ji hev nediqetî. Heta toliyê cîranê di me hene me gê bi hev didano me yê îdê xwe bikiro. Paşê em her kesê biçûna malê xwe. Anê Eydit li gund xweş bî, li wextê tu li Şamê bû xweş bû. No, ê gund xweş. Ê gund xweş. Erê. Manegî xwe hebû. Erê. Manî xwe hebî weke witî heval cîran wek xok biroko bi hev re bî. Yanê gem biçûna zêtûna em bi hev re bîn, em biçûna pelokê bi hev di re bîn. Gem kê sîrik xwe biçînin bi hev di re, pîvazê xwe biçînin bi hev di re. Yanê heval cîran xweş bîn. Ê li Şamê ekê li ku wena bikim? Şamê ekê cîraneke didine tikê noskê. Yani hemiya tu nas nake. Hemiya tu nas nake. Cîraneke didine tu dere îda xwe bon re dike û te tê mala xwe rûy dinê. Bes ne wekî gund e, gund xweş bî. Gund xweş bî. Erê, gund xweş bî. Wextê tu li Şamê, wextê min niçûnê bi we çû bû? Wela tu zanî eyê xwe biçûkê xwe de li Şamê bûm. Bavê me wina li Şamê bû. Eywa. Erê Seal gund bî bes piştî zewicî çû Şamê rûnişt bavê min. Cîrantiyê cîrantiyê ê ku li Şamê rûniştinê çû bû bara. Xweş bîn wela ew jî xweş bîn. Cîranliqê me xweş bî yanî em ku da biçûn ê me ne simkê qiçkê xwe wî zemanî qiçkê xwe ber nedidan şar'a ber nedidan ewê di hundir malê xwe de bîn. Biçûna korî xwe batana malê xwe yanî. Cîranê kê varê a ca me, ehla û sehlen ser serî me, ser çavê me. Em ê li evda rûniştan û bikin mesxere û lêxistin û biçûna malê xwe. Yanê kesî qerîb nedihat nav me, em xwe bi xwe yanê. Niha vi derê bavû ji me re got ku me dimsê tire û me dimsê henara meselen çêdibû. We dimsê tire çû çêdikir? Wela ya bintî me diçû tiriyê xwe biref dikir. Erê. Me tiriyê xwe biref dikir, menê bayê biro derî dikelînin. Mayê ga wê oxî spî tune, mayê bi tiri war kiro, mayê tenê xweş tiri bikirano, mayê tê kirano ewê ser ev dido, mayê veesirando. Û huleyê li wê derê ser êre me yê avê xwe bûş kirayê avî tire. Me yê bikelanda ser wê kefa me yê bi beftûkê çiyê me yê pê ew bikira. Dimsê xwe me yê bikelando êdî nana erdê tê kirina teneka. Û me bi bira mala xwe dîna. We dido cîranê xwe ne? Erê. Ê lê ê bi hacetê me de didoyê. Simkê dimsê henarê dîsa nefsê şî. Me henarê xwe tena derdixist, me diesirandin. Me hew jî dikeland, dikir qinîkid xwe. Cîranî tine me didoyê me digot mala xêra me bê, xêra zarokê me bê. Ê wan tine mala ê me hebe. Simkê em didin heval cîranê xwe. Yanê kêfxweşî hebî lê bi te re hore dikirin me ji bîr dikir bi wan de. Rast. Î tune îşte fiqara dihatin cem me bi me re xware dikirin me didonê. Walanê em jî dixwazin ew heyata ji nû ve vegere. Ê ka? Pir saet xweş yanî me hevdu nas kir yanî bi rastî em te em birine gund û te em anîn. Erê wala yanî xweş bî. Erê. Anê ekê dixwazim ji te vê pirsê bikim destpêkirinê şoreşê Rojava de yanê 2011 2002 ya ku ji vir de de wê demê ji te îdare zetiyê xwe ava kir yanê komînê dixwe sazê dixwe çi ji aliyê eskerî de çi ji aliyê ziman de be yanê xwe ji her aliyê gide birêxistin kir wê demê tu wek jineke Efrînî te di wir de çi kir û xebat kir? Wala bintî wê çaxê hîn sazde tune bîn. Daxê gem kar û xebatê dikin. Em diçîn me civînê xwe li mala çê dikin, me ban hevde dikin, em diçîn mala. Wê çaxê yanê tu zanî siyaset ew çîşkê çetin bû. Em diçîn mala ke. Wê demê pirs li Efrînê lê em li Şamê. Na li Şamê me. Şamê. Li Şamê me. Li Şamê bê me ban heval cîranê xwe kira, me kê civînê xwe çê kira. Me civînê xwe çêdikir. Hinek ereb res me dihatin, digoyîn çi karî dikin? Me digot wela qelengê filan jinê qîzikê wetî birîndin, em ê qêleng dibirin. Me nedigoyan em civînê xwe çêdikin. Û simkê serokê me tiştik bixwasta yanê defterek bo derek bo ê xwendevan yanê dixwînin. Ê şebabid me nikonî pêkandana. Hana me dikirin bin kincê xwe Bin çogatî xwe em lê dixistin bi silamete em digihîştin cem serokê xwe. Me digondê digowa çû honyot? Me digo bi xêr îşte. Şebabid me tune ne em kê bi xwe herin. Erê wela me diçî me digondinê û em vedigerîn mala dixwe. Û korê me îşte her rû civîn bîn, her rû yanê xeftanê dewata bî û awê bî yanê Kes bi me nedihesî. Gi tiştek heva me digot rû deweta filan me rê me yê qîzikê çêkira, zoveyê çêkira. Bî tûnî me xwe bi pêş dixist û me civînê xwe derbas dikirin yanê. Bi kan masqera em ê botano. Em ê biçûne civînê li cem serok çêkira, dîsa me hevde kom kira em ê biçûne em ê me digot em ê derin dewetê em narin yanê. Me siyasetê me ew bû yanê. Me diçûyê me digot em ê derin dewetê filan merî. Bi kon me jî ew ê xwe hazir kiriye. Em ên biçar me civînê xwe çêkir em lê bi xistana batana civîn xweş bî, xebat xweş bî. Bi kem bi mesxere me civînê xwe çêdikir em dihatin. Ma ka wê çaxe ka naka. Yanî pir tiştekî xweş bî doxê seroka te hebî. Em ê dîsa vegeriyana batana simkê weke wekî ber qiçikê xwe me yê bi eliman da ya orim hevrêko rind e, hevrêko xweş e. Heta layê min heft salî bî heta dew du saliyê û heta dew heyt saliyê yanê me tim li pîşê wan dixwand. Wek çû em kar dikin me qiçikê xwe jî bi xwe re dielimandin. Rabî lawê min û mezin navê xwe Hemze bî. Em rabîn wela ku navê xwe yotiyê kere eskeriyê. Me got ser sêrê ser çava. Me kincê lawkê xwe kirin nav de me birçî yanê gon ciyê wî. Me gon ciyê wî mihok di du sisê me dî robî telefînê wî qut bî. Qut bî em telefîn dikin çi heye dibê tişte neye em ê vegerin. Çi heye dibê em ke vê çaxê yanê destpêka şer bî o şerê Sûrê bî. Erê wala em Du rû sê rû çûn wela xeber dan me gulowê we şehîd ketiye. Li ku darê got li Itêbê. E. Ê em ke çûkin hatin em bi makînê birin çûn. Em birin çûn loyê me yê kirine barodê. 601 vake gotî ê dor misteşfê de kirine beradê. Me çî derxist, me aniya digot yûnkê bibin en cî şehîda sizêne veşîrin lê yûnkê bibin nerin ewê veşîrin cem xwe veşîrin wele me got em kê bibin herin Zorova veşîrin. Me aniya li Zorova veşart yanî hikûmet me re hat. Hat me gê xwarin dîna bedî me veşart me ew kir wela gê bi selamete lê xistin çûn cem xwe û em hatin mal. Ez nav zarokê xwe hatin min got birakê we şehîd ket nabê ke em li vir bimeşin yanî li vir kar bikin bimînin. Em rabîn em çûn Bilbilê. Zarokê xwe birin çûn Bilbilê. Wala sal li mihim dew yek sal ne dew du sal ne lay me we şehîd ketibî. Em hatin fitilên gund me got yanî qijikê me li vir şehîd dikevin yanî ew ê Efrînê bê. Em hatin wala zarokê min çûn Ew jî yanê ketin kor wek çû me kor dikir wan jî bi me re dikir û dîsa jî me korê xwe bernedida me jî şevînê hevala çêdikir me wê hevala çêdikir xwarina wan mûna wan me çêdikir me dibir digan ciyê wana erê wela û yanê ew xweş bî. Em pê nehesîn heta daxa ku teyare ez nizam 72 teyare bên 75 teyare li Cindirêsê ser Cindirêsê şer kirin. 55 re yekê ala esas me di yanê di rokê de yekê me ji Efrînê derxînê 55 re berxweda û şer re nikanî em derxistana. Toliya Zarokê te li Bilbilê çi kar dikir wextê hatinê badê hûn şer vekir? Wala di ewê de bîn di qemendos de bîn. Yek di qemendos de bî yek di eşeyîşê de bî yek di YPKê de bî yanê erê yek şervanî nû bî. Wê demê te jî bi hevala re dibî alîkar ne? Erê me lê me alîkariya xwe derê xwe me gî dikir. Di Bilbilê de tu tenê bi wan re dibî alîkar lê jin hebûn xêrî? Jin pir bûn. Erê jin pir bûn lê hevala di tengî me re me giya kar dikir qurbanê. Erê wela me karê xwe jî dikir me wê xwe jî dikir. Zarokê me diçûn dewamê xwe dihatin malê xwe yanê xweş bî. Badî wê şere bî qiçikê min di du şere Efrînê de. Li Cindirêsê şehîd ketin. Ê Şervanî nû jî û ê Kemendoz jî. Herdik di şerê Efrîn de şehîd ketin. Erê. Hewna herdik û di du jî birîndar bî. Yek çavê xwe seqet e, yek jî pî û ling seqet e. Ê wela. Ê heta weke witiye em ji Bilbilê derketin han Efrînê yanê bi çi zora bi meş. Layê min birîndar bi me re. Û em bi pî wî digirin nabe, em li kûlê xwe dikin nabe, em li piştê xwe dikin nabe. Yanî heta bi zorekî zehmet em ji gund derketin hatin Efrînê, ji Efrînê jî wana lawê min şehîd ketin her di konî hatin me yek li cem misteşfê hevîn me veşart. Ez dixwazim pirs bikim niha piştî tu Şamê vegerî Cîrantî te li Bilbilê yanî gil te xwedî derketin û dîsa li hev kom dibûn û heyetî berê we vege vedigerin. Erê erê dîsa xweş bî û dîsa wek berê bî û yanî me te ew ji hev de ew nedikir yanî qeher derca me tune bî. Tim yanî bi xweşi bî û bi ken û mesqere bî. Ê wela doxê loyê min wano şehîd ketî yanê heval cîranê min ji min pirtir li ber ketin. Digot ne yanê vê xortayê qênce hano vê xortayê hano ye bo xêr hano bî vê re. Ê çavî dijmin derkeve em ê bibîn çi? Erê wela. Û em fitilîn. Badî badî tu Şamê hatê te niva min diçû niva erdê xwe we karî xwe dikir we munetê xwe re dikir. Erê. Me dîsa em diçûn me zeytûnê xwe jî daw dişandin, me yanê monetê xwe jî dîdin û wek mûnê zivistanê masî kemandî me çêdikir, me simkê dimsî xwe çêdikir, me tirşê xwe û simaqê çêdikir, me tirşî yanê qoriq çêdikir, me dimsî henara çêdikir. Yanê mûnê xwe qirme me çêdikir, me bostiq çêdikir, qîza me Anê niha di wê şoreşê de te dî zimanê kurdî pêş ket. Erê. Mektebê di hundir Bilbilê de ew mekteb hate vekirin zimanê xwe dixwendin. Erê. Berê tune bî. Berê tune bî. Erê. Paşê yanê çêbîn zarokê me diçin mektebê xwe dihatin yanê xwendinê xwe rind bîn. Erê wala. Xwendinê xwe rind bê û pêşketin pir bû. Anê hew dema xweş bî di wê şoreşê Rojava de yanî hîro tu wek kurdek tu zimanê xwe dixwînî û hîro qiçikê te jî ji te yanî tevî kar bûne wê demê xweş bû lê demê berî şoreşê xweş bû. Na wê çaxê daxê em li gund xweş bû. Erê. Erê wela ne dîsa yanê qiçkê min şehîd ketin û derbîn. Di dimil cema wela şehîd kin yak cem ne cem ket. Wela û cîranê min jî ev ber nedida min tim bi kêfxweşî tim ber dilê min re diçîn dihatin. Onê em qiçkê te ne onê em hone ne hevala cîrana batana zarokê wan bigota yadê çi gerekê te ye em lawê te ne. Yanê bi me re olîkar dibîn. Xêr e xweş bî yanê ew xweş bî xebat xweş bî. Yanê sae qiçkê min şehîd ketin bes zarokê cîranê me hîn jê me evdaltir bî. Yanê hemiya wan kelek me diskinî çîşkê me zarokê xwe yanê me ji bîr dikirin. Yanê tim bi nexeş û tim bi hana xweş bîn. Hîvarê dihatin li me dirû diniştin digot yadê îşte çi gerekê we ye çi ewê we ye em alîkariyê we bikin. Yanê me nizanî ku ino em vê zarû ne. Yanê zarokê me tim li hundir hebîn. Ê heval cîranê me, ê xêrxwaz, ê ew yanê pir bû. Bi çavî dijmin derkevê em gi pereng perengî kirin. Anê niha badî hûn Şamê hatine di gund de te dî wê edemê ne na bêm asayîş kamil yanê asayîşê yên pir nehatibû avakirin wek hêzê cewherî hundirî gundî we de hûn derdiketin. Erê. Em derdiketin. Jin jî nav de hebûn. Jin û xort jî hebê û zilamê mezin jî hebê. Yanî em derdiketin, em ji xwe re digeriyan, dûr gundê xwe re, di heval cîranê xwe re. Yanî em olukor dibî. Gundî we hew fikre giya ro kiribû? Hineka ro na, hineka ro kiribî, hineka ro nedikir. Tu zanî hine hin mala em diçînê, em diqewitandin. Me digot çûbî hev dijminik tê qêpe me re wan qêpe derî lê vedikî. Ma hûn xêr giwanekî me re nabin. Hûn cema xweş e, vê fikrî me birî xweş e. Yanî em bi zor diketin mala, yanî heta wê mala me bi rê ve dibir. Erê wela qîza min yanî xweş bî, xebat xweş bî. Yanî li me dinirîn hûn em şeb bi hevdi dikevin derin dera, yanî dilê xwe bi me diman. Digot eceb em no çi karî dikin. Me digot hûn werin di nav me kevin, hûn jî bielin hûn ê zana bin. Bes xwe ji me dûr xist em jî werin û bêjin. Komîn di gundî we de hebû ne hat avakirin meclis. Erê. Teqrîben yanê hejmarê jin bûn hîro wek jin yanê xêro vê fikrê hîro hûn derketin. Jin çiqas derket yanê xwe rolê xwe lîst. Pir pir bîn wela. Yanê ser hezar jinî re hebî. Hezar xortî yanê ew hebî zilamê mezin hebû. Yanê em pir bi hev diketin. Erê wala. Civînê dixwe jî û ewê xwe jî û a qîzê xwe re bibêm em çûn civînê serok li Libnanê ê zêr dane serokî bî ê pere dane serokî bî yanê yanê heydiya heydiya pir danê. Ê heye guharê xwe didanê ê heye tokê xwe didayê ê heye ewê xwe didayê. Erê wala me Serok re nişê de deng kir yani. Erê xweş bî yani ka dengkirinê serokî wê çoxê kayê naka. Yani em naka şûn ketine gerek em wek serokî li ava bikin. Wê demê serok ji we re çi got yani gotinekî hane? Gotin digo ya yani hûn dêk bavkê min ê merî mezin re digo hûn dêk bavkê min in yani Hûn ji hev de hez kin, destî xwe bi yek kin, yanê mila ewî wa tim yanê bi hev de rabê, hûn kê şorikê bikin bi hev re bidanişin, ino hev xerab e, heva ne xerab e û yanê digo hana nirînikê we nirî hûn zanibin hewa dost e lê ne dost e. Wela me civînê de em ê rûniştine heva civînê serok e. Em ê rûniştine û yanê milet pir re ha bi milyona yanê milet kom bûye. Me diyekî tê van hevalê kêlekê xwe kir ku her wî mêli be. Ku her wî mêli bi werê. Ino çi ye? Ew xwe wî ne. Kemîra ku leynê xwe rakibandibî fîşek tê de bî fîşek. Fîşek tê de bî. Guherin wî wî de bidin. Xêr ji dûre va dî ino ew xwe wî ne. Hewa nas kir. Gerek em wek wî bikin. Em wek wî bikin. Ê kanî? Kanî ew pêşketin ka ew ewino ê gam noka wekê bere banase înan ke mana nedigihîştin vî ewî vî merhelî noka em tê de. Xêr e noka em tinebînê dibînin, em zehmetiyê dibînin. Ka em li gundê xwe bana, ka em hatine virna. Ma bin vê çadirina hal e. Av tip tip ser me de dadirivê, simke ew dibê Xwedê ji hevalê me razî bê dîsa ji me re pêk tînin, ji me re diqedînin, sek rê û loqa li me digirin, rêka li me re venakin, em vê mazû dimînin, em vê tişt dimînin. Dîsa Xwedê û pêxember ji hevalê me razî bê ji me re diqedînin. Dibê mila em li ber sermê bin, kal pîrê me li ber sermê rûnene. Yanê ji me re diqedînin. Ma kanî? Gem wek berê ban em nedigihîştin vî halê keça min. Ka merheleyê serok tê de em dibdên naka ban me dikin inca re wer civînê. Ew wela civînê we ne wekî serok be notêm rûyê Ne wekî berê, ne wekî Ne wek berê ye. Xêr em ji xwe re bi hev dikenin. Ne wek ew ê berê hemiyetê berê. Wala seke cem hikûmete em bi dizibû bes xweş bû. Kesî û tesiyê me nizanî. Ê konê yê noko. Noko here her û îl ser mozûtê dan dikin, here ser xorinê dan dikin. Serokê me bî tiştî danadikir. Hewa ê toliyê bî. Denadikir. Em pê nedihesandin. Heba tineba em birçî bana em pê nedihesîn. Xêrê zarî xwe xweş bî. Kanî. Înoka em li hevde dinir tîba min dijmino dinirin. Ne wek berê. Seemê dibin çadiran de heval cîran hene bes ne wekî ê berê. Anê te ez pir kêf xweş kirim vê gotinê te. Qîza min kanî. Naka nîvanekî te tê gerek xwe te bi dilekî şa. Ehlen wesehlen ser çavê min, ser serî min, qurbanê derbas be, heyranê derbas be. Ma hûn birçî ne, ma hûn têr in, ez ji we re xwarinekê çêkim. Ê kanî? Ew tişta tune ye niha. Naka ew tişta naqedê. Doxê serokê me hebî ev tişta giş me re diqedimand û me dikir. Alanê bi rastî saeta te xweş. Yani em dixwazin her jinek wek te vê fikra pêkîn û nas bike. Wala kanî. Yani naka wextî me de her civînekê rûne nêlin ti denkê. Idano den dikin. Ê mezin denkin. Ê gi serok re rûniştî min li denkê. Ê kanî. Ev xebata tune ye. Tamam em dîsa me rahat kiri belkî ber vê ser saeta te xweş. O te jî xweş û ser serê min ser çavê min. Erê wanê ez dixwazim ji te pirs bikim. Di berxwedaniyê serdemê de tedî wê demê bi 72 balafiran êrîşa ser yanê êrîşa ser Efrînê kirin. Wê çaxnê tu li ku derê bûyê malbata te li ku bû? Wêne wir gund bûn lê em li Efrînê bûn. Wela qîza me em li gund bûn. Wê çaxa daxil Efrînê ew ê xistine. Em li gund bîn. Heta ro toliyê poşe yanê me berxwedane dikir. Erê. Ew weliyom doxêke milet xeber da me got nû derkevin em derneketin. Zarokê min ne li malin e. Her yek li ser karê xwe ye. Ma ez û vî kaliyekê ku de herin. Em sikîne heta zarokê min hat. Zarokê min yek hat hat diçû bûye di baranê de û dera de û çavê wî seqet e û yanî pir ew dî. Heta hat gihîşt malê. Dew du riya di esarê de bî. Loyî min di esarê de bî. Ba'dî dew du riya şîn de hat gihîşt mal gonê serî min kê bi fecrê. Çû serî te kê bi fecrê got serî min tîşê ne min nan xwariye ne min tiştek xwariye û her û çend rû ne em di çemberê de ne. Min got ka te bim tuxtirê Efrîn. Min telefîn lawê xwe din kir min got ji derim Efrîn birê we dibim tuxtir. Wele em Em ji mal derketin siyare tune ne. Heval cîran nemane. Bes ez û vî kalî va di mal de mane û yê xortê min va. Heta em çîn em ji gundikî gundî me derketin em çîn gundikî din bi meş. Vê re dibên Allahumma salli ala nebî. Ez nizanim navê wî gundî çi ye. Li min me xwe gand wê gundî wela pîka bik hat. Gundî Sorba? Na na. Ê ew ê cem Kanî Hemedê jor da. Li min em me xwe gand wê Xidriya. Xidriya ew ê. Em lê xistin çûn Xidriya, em birin çûn bi Suzokê, em birin çûn gandin Efrînê, min lawikê xwe bir çû Tixtir û em fitirîn hatin gundî Şorbe. Em hatin gundî Şorbe, lawikê min hat got yadê got Bavû tenê dor de mayî, kerek bavû jî werê. Kes di gund de nemayî. Em telefîn dikin, telefîn dikin, telefîn dikin, telefînê kolê. Rabî kol qosrî meşgûl e, bi rêkê dimeşê, derdikeve bi meş, yekê werê gundî şûr be. Ji bilbilê werê gundî şûr be. Ê em jê re lê dixin, ne hew dimeşê û fikrî wî tim li ser me ye. Qet telefîn di berîkê xwe de ji bîr kiriye. Lê dikeve pê nahesê. Wala got ez gihîştim Qestelê got wala dîrektorek hat. Got dîrektorê avê hat min gotî tu derê ku gotî wala ez derim gundê ji wir be. Ê gotî xêra xwe min tê borgînê kal. Kal hat mal milet gi ber vê beziya. Li gote nemiriye. Gotî na wala ez nemirime. Ez yaqê ewê xwe bernadim, şoreşê xwe bernadim û ez nakevim pê zaroka natê. Got ez heta ez xwe gihîştim vi derê û we dît ev çi ewê tê. Lingê wî heta vira di heriyê de mane, di ewê de mane. Erê wela em çûn pîşa wî me hanî hat bi derbazî mal kir, wî dest çavê xwe şuşt heta me porîk xwarin da wî. Ê got na me çi hûn li vir bisekinin, hûn kê herin ku, hûn kê herin gundikî din. Rabî lawkê min hewê di kemendosta. Hat got mama got me hewşik ji we re dî hûn kê herin têkevin ê. Em çûn hewş dî vê zirîqe, vê qope, vê pencere. Em hatin ketin min got ya binê em kê di vir de rînin ka ne betanîk heye ne cilik heye ne tiştik heye. Got hûn rînin got ez ji we re cem hevala biqedînim. Wela wek nîv saetê me carkê ser kir makîna kanî hat isfincî tê de ne betanî tê de ne cilê erdê tê de ne hesîr tê de ne ji me re me didan sobe dîna qey te dîn zivistan bî. Sobe ji me re dîna çû galonok mazot aniya ji me re ava kirin em rûniştin hundirê xwe me xwarina xwe çêkir me xwarina xwe xwar me rabê der dorê xwe dan hevdi erê wele sêbî ku min û ez bi xwe û lawkê me hewna çûn çûn em ê li Efrînê em hatin Efrînê ji wî gundî jî hîn em hatin Efrînê em hatin Efrînê dîsa nefsê çî. Li cem wê misteşfê vê re dibên nizam çi. Misteşfê Hevrîn. Kîlakê misteşfê Hevrîn. Hew jî dîsa hewşik dan me, hew jî ne av tê da, elbû mesela ne kabîne tê da, ne yanê hîn ne ava dikin. Yanê zirîqe der tune ye erd ax e got hînê di vir de bin. Em ê di wir de ne me se kir wela hîn em ê rûniştin badê me tiştê xwe dîne em rûniştin li Efrînê. Wela min dî hîn em ê em kê xwarinê çêkin ya nizim em kê çênakin. Min dî telefîna min lê ke. Telefîna min lê ke min dî ser lawkê min sûretê wî li ser e. Bes yaziyê bine nizanim çi ye. Nizam çi ye. Ez ê Meryem war war hele seke telefîna min sûretê Urano li ser e. Sekir got Urano şehîd ketiye. Ê sulaqek name me dî ê lawkê min û din jî ê şêroyê bilbilê hew jî sûre ji me re hat. Lak hevşîratina kê ji me re şandine em nizanin. Em wek dîna çûn misteşfê. Em çûn misteşfê hîn lawikê min jî birîndar e em nizanin li ku ye. Ê Hemze me navê Hemze li wî kirî hew tune ye. Em çûn heta misteşfê em çûn cenaze di wan neyînane. Hîn cenaze neyînane. Hevala em derbaz û dakê kirin ku rûnin ku heta heval werin. Wala badê saetkê zêdetir yanî tu zanê yanî xeberê reş Xwedê kesî jî re neyîne. Paşê ku yadê wan makîneye ku em ker misteşfê. Em çûne em kê çi sekin. Înan ke 38 bîn ez nizam çend şehîd ketine bi hev de re. Guya de tu zanê kijan cenazê kurê te ye. Min got ya şa ez binerim paşê. Lê be ji girî dilê min. Ez çî wala di beredê de li erdê ye. Min got hev e. Guya de got belkî min ê hev bê. Min got na heva ye. Min got tu sehabê vek. Hema sehabe vekir min dî Orhanê min e. Orhanê min e çû tu bikenî. Çavî wî vekiriye û çavî wî bêstir e û Husê xwe di ciwalê xwe de secilandiye. Daxê birîndar bûye, Husê xwe disecilînê. Husê xwe disecilînê wê mobayil min namînin, wê mobayil min namînin, wê Husê li min namînin. Wa ez digiriyam, ez digiriyam, ez dibêm kanî Şêro kanî ye lê Şêro ne li vir e. Ku Şêro ne li vir e, li çû ne li vir e, her di bi hev re şehîd ketine, çû ne li vir e. Û ne li vir e. Û ez didêgirî. Ez dinirim wir, na, hevna ne cenazeyê me ne. Ez ha ji 38 şehîdan min bes ê lawkê xwe Quran û nas kir, bes ê din tune ye. Ez dibêm ne li vir e. Lê dilê min dibê çi? Dibê na şehîd neketiye. Ez dibêm na hewna dibên şehîd ketiye. Ez dibêm na şehîd neketiye. Dilê min me ra nabê. Bes daxê Quran şehîd ketî min got ketiye. Doxê got, Sûra ji min re hat û wê îvarê min xew nakir. Rêyekê sibê xeberê ji min re hîna. Min xew nakir. Wela ez bavê wî re dibêm, ez jinê bi yanê jinê birê wî re dibêm. Ez dibêm wela hir û xewê min nayê. Û dilê min ê dîşê tiştek heye herû. Wala bi sibê re şîretê û ranê min ji min re şand ser telefîna min û ez digiriyam. A bi xas ez çîm misteşfeya Evînê. Ez çîm îşte em birim beradê min got heva cenazeyê min e min vekirin îşte jî hewe. Got yadê te çû min got dilê min dibê heve. Wiha qasa tu ser zarokê xwe de hunîne. Erê wele em radibin em me tînin mal. Got em ê sibe de tê sibê jî were em ê cenaze di wan rakin. Sibê ê xewa min nayê. Çû lawê min di beradeyê de wê ez ê xew kim. Me heta sibê rûniştin. Bes ez bi zarokê xwe û din re ez ê em xwarinê çêkin. Piştî em vegeriyên mane nîvanê me xwarinê bixwin. Dibê dê her lê naka di vê destengiyê de em ê hatine Efrînê tişt li mal tune ez bên wele hûnê bikirin û hûnê werin. Nîvanê min ê werin, nîvanê ûranê min ê werin. Ez wana li mal dêlim ez darim. Sibê ez darim. Ez darim hew jî dikevin min pê min tên. Tên me wela min şehîdê xwe radikin hevalê wî tên dest distin min radibin min radimîsin anê em zarokê te ne anê em hana ne. Çi xema mekşîn tu çi ew bike ew ê te misteed e. Erê wele em çînin me ev eşartin û em vegeriyan hatin malê. Em hatin malê zaroka xwarin dînayî te min got nîvanê Orhan û bixwin. Î nexê min got ez ji wan biqeherim. Hevalê wî gikê bi hev di re bixwin. Wele me sifra xwe rakir min got fewakî ji wan re dînim fewakî jî dînan xwarina xwe. Bes ez dibêm ez nagirîm ha manî hûn têra xwe bixwin. Erê wela hana qasirî ez germ im lê ez germ im ez yanê ew im. Wela nanê xwe xwarin fewakê xwe xwarin badî hew tişta rakin û girîk li min selîtiya. Erê wela û min da girî. Xwedê neyne serî kesî. Wa dibêm ka ew şêrû li ku ye? Hinkê şêrû ji min re bîne min li şêrû birê xwe bibînî. Şêrû bîne min ji qasirê aqil me ew kiriye ez tim dibêm şêrû îne min li birê xwe bibînî. Erê wela. Û lawikê min jî hîn birîndar e li cem hevalê xeberê min jî tune. Badî dibin misteşfê temena li avê dixistin. Li dor Efrînê gî dixistin. Hanî nikirin li misteşfê manî kes nebînî. Min dî hevalekî wî hat bû yadê reb reb gosta bi matorê ez da bavê wî em ke rincîkî. Nabêne em ke encam xalid. Wela em her di li matorê kirine cered heyatê xwe de li matorê nenîştime. Cewabê qeweta nizam ji kat. Ez çûm li matorê nîştim em birim çîm. Xalitê min ê li ser têxte û destê wî û lingê wî birîndar e û ew jê re rekibandine. Erê wela. Bi çû zora heta me ji Efrînê derxist hewa û hatin li Efrînê jî xistin. Û takna em hatin vî gundî navê çi ye Rifet. Em hatin li wir jî me hewşik dît û digiriya me dibê me Orhan û li şûn xwe hişt. Me Şêrû li şûn xwe hişt. Xalit ez carke li piştê xwe dim, ez carke li kûlê xwe dim. Ez nikanim, ez nikarim bi xwe bimeşim. Îsanê bi şewat û bi qeher ga bavê wî hildigirê. Hîn bavê wî çavê wî wana nebîbî. Yanî piştî em ji Efrînê derketin bavê wî çavê xwe wana bî. Erê daxa ew ava reşandin li ser wî wana bî. Ê wana. Anê li Tirifat man? Em şevek tenê li Tirifat man. Paşê em hatin li derê cem vê hacizî sûrê tine xanim bûş li wir bîn. Ê baran lê dikem li bin wê darinan e û de her seke ji sîlaha û ji qumbila û ji dera giçe kirin wê ortê li wir derê. Dibê yadê wî ne fiqara ne ne fiqara ne çentê dolara li vira derdikevê Efrînê. Wî ne fiqara ne. Lek wele ya ebnî ewê çi û derê çi ol me binir em bi cilê xwe derketine. Wela wana çûyî. Hacizê Ereb ji me re tişt anî hat xwarin dîna em li bin darê rûniştin. Hîvarê jî em diçîn diketin dîganekê em li dîganekê rûdiniştin. Me li wir xew dikir em sibê radibîn tek re vedigeriyan ciyê xwe bin darê. Heta 45 re 45 re hevalekî zarokê min telefîn kir ku were me ji we re hewş dît hûn kê di hewşê kevin. Em çûn wele Xwedê ji te wan razî bê. Ji me re hewş dîtin, ji me re çûn tişt anîn hatin, xwarin anîn hatin, goya dûnê di vir de bin. Erê wele. Xwedê ji te wan razî bê û Xwedê saxiyê bidê. Xwedê ti te'lê tengiya nedê we înşallah hûn ferejê bibînin. Saxiyane. Niha li vi derê piştî hûn hatinê we çiqas zehmetî kişand, we çiqas hêj kişand? Wela me pir kişand keça me pir. Îşkî pir û pir me dî. Erê wela. Naka tu bi xwe bê zivistan e. Û te dî rêk der qut bî, ne mazot hebî, ne xwarin vexwarin hebî, yanî zehmete pir çêbî. Heta hevala ji me re qedan dana. Yanî pir. Sala em hatine vi derê avê lê dikir di bin çadirê re derdiket. Ana av diherikê sincê me av te nikanî li ser rûnişta. Kî heribî û celbî û tu zanê yanî. Sincê me gidê avê de bîn. Hevala ê hevê çekirin hinek din banîne. Ê herû êkê wan ji kû ne werin. Yanî ela seadê wan bêjî. Însan çîşkê me re hevdin re misaade kêlê. Erê. Yanî me pir zehmetî dî û me pir ew dî. Heta me vê roja dî. Xwedê û pêxember cevalê me razî be, Xwedê qewatê bandê înşallah. Xwedê rê û laqa vekê wan vegerin Efrîn. Bavo niha anê ji me re behsê kirê ku di wê şerî de zirar çavê te bûn. We çaxina li nahiyê Reco em xwestin gundê Sûrikê. Erê. Tirko ev didino, hecî didino. Êkê pîşta çakin hevalo cê yanî milet nehişt. Erê. Hecî jî te royê. Ber royê nat ber royê hew zêra bûz kirin. Tu zanî çûna? Bi wê zêra çavê te ew bû zirar bû. Berî giya avê pakînan. Li reşan milet manê yanî hicûm gênda nakin. Erê. Sakir milet xwe zê avê yanî jê natirsê rovî çû av gawerîn. Me nizanî gawerandî. Di vê avê de de çi telimî kirî jî ez nizanim. Bûzkirina bûzkir hêstir kir çavê me. Çavê me hêstir kir ku av rizî û tu çava dibî, tu poz dibî, tu qulaq dibî heta tesrîf gidera kir. Heta bi qulaqê min gînê dîsa ew bî. Çavê me dîsa wa çaxino bî. Piştî wano bî kî bi te re bû alîkar? Kî te bire misteşfê? Milet pir bîn. Milet pir bîn. Bes ê me komîn wa çana komînê em xwestin. Em bi em bi komînê re derketin çûn wê derê. Yanî manî milet giyek bê bibî îşte va miletogî bo tiştî naxwazê. Milet çek axê çek axê nakeve erdê. Heta miftî miftî Efrîngînê hat. Hat li ser vî tilikê rûnişt got ez birê nolibim. Milet pir bû yanî. Hemasê temam bû. Î milet teqsîr nekir. Bes wana yanî yanî bi hicmî me kir hicmî wehşiyê. Heta pêgînê çû zêtî şewitî hînan kirin wê motorê û hewdiya gî bi ezmên de ew kirin. Hew çûn hewdiya jî gil milet fitilî. Ê xwe xelas kir, xelas kir. Ê xwe xelas nekir jî zirar kir. Zonê yanî ne tenê bî. Xwedê rehetê bide. Belê anê ez dixwazim pirsê de wî ji te bikim. Anê niha înşallah bîznî Xwedê em ê rojek de nêz de vegerine Efrînê. Ger tu bibî seyîr û Efrîn rêzgar bîye û em kê vegerin. Cihê yekem yenê tê here ku derê? Keça me ez herim gundê xwe, ez herim mala xwe, ser erdê xwe, ser milkê xwe. Bes em tenê narim, em bi hevalê xwe, bi cîranê xwe, bi xêrxwazê xwe, em bi dostê xwe, em gê bi hev kevin û em ê herin û înşallah em ê xas derkevin. Bes careke bê Efrîn vegeriye, wela em ê xas herin. Em ê erdê xwe maçî kin înşallah Xwedê weke witî. Belê anê saeta we jî xweş. Îro em kêfxweş bûn. Yanê em hatin derbasî malê we bûn. Û Xwedê dilê te jî vehesîne û înşallah dema ku nêz dem vegerine Efrînê. Înşallah ya Rabbi înşallah. Saeta we xweş. Em bi hev re û Xwedê ji we razî be çavê we maçî dikim û hîn di xêr xweşiyê de bin. Sax be anê sax be Xwedê we re be. Belê temaşevanên me hêja. Weke ku em dibînin gelê Efrînê rastî gelek êş û azaran hatine. Lê li ruxmê vê jî di berxwedaniya xwe de bi israr in û çavên wan li riya vegerê ne. Hêviyê wan ew e ku vegerin li ser axa bav û kalan.